Dema ve hoş temaşevanên hêja wekî her heftê berî em dest pê bikin ka min sernûçeyê xwe binerin. Klîbanuya Bermalçem a ji bo salvegera şoreşa Rojava. Ji hunermendên Meksîkayî Nathan Felix peyama ji bo şoreşa Rojava. Li tebqa pîrozbahiya 19 tîrmehê û komxebata şêwekariyê. Xelata filmê baştîrîn a Festîvala Uruguay ji filmê Komîna Fîlma Rojava gava şitil mezin dibin re çû. Di Festîvala Fîlmana Îrlanda de filmekî Rojava berbû. Ji Komîna Şanoya Rojava pêşbîrka şanonameyan ji bo tevahiya Kurdistanê. Di sala sedemîn de bi wergera Almanî pirtûka çîroka Lozanê ya nivîskarê Kurd Şêrzad Hesen. Romana nivîskara Alman û Fasî Yasmin Kramer a li ser şervanên Kurd, Gura Dêrsimê. Fragmana yekemîn a filmê Napolyon û filmê Bob Marley. Strana Şehîdê Bestayê Bengîn Barma.